De êdî em bûne xwedî hêz, em bûne xwedî rêber. Ji xwe ev 45 sal in êrîş tê kirin. Di dema dawî de derveyî quwetên eskerî, derveyî erebeyên leşkerî. Em li şehîdê xwe xwedî derkevin. Yanî ji bo ev şehîdê me ji bo çi dozê şehîd ketine, lê em ê jî şopdarê riya hevalê xwe şehîd bin, em ê riya wan bişopînin. Ji xwe ev 51 şehîd şehîdê sê mehan in, meha yazdayê, duwazdayê, ji xwe meha yekê de ew jî mehekî him bi êş bû û him jî him serkeftinê wê jî hebû. Ew pîlanên dijmin gilser hevsa Sînaa pêk anî, ew pîlan danî, ew DAIŞ giderxist. Hevalên hêja, ji destpêka 2011 û vir de heta niha roj roj hem hêzên leşkerî hem gelên li ser vê xakê jiyan dikin xwe bi rêxistin dikin. Ji destpêkê de hevalên ku ji me re bûne pêşeng di nava me de jiyan dikin heta niha bendê wan yekemîn ku em xwe li ser bihêz bikin gerek e em bi şerê taybet etkiya şerê taybet li ser me nekin. Hevalên hêja, dayikên hêja, dijmin bi her hawayî êrîşî li ser xaka me dike. Hem li ser riya ragihandinê, hem bi leşkerî, hem di nava bajaran de li ser riya li ser riya mîtê, ser riya ku kesayetên zeîf bi kar tînin li ser riya pera û madiyetê dixwaze êrîşî xaka me û van destkeftî Bibe berê her kesî em alîkarê xwe.